Di rewşa awarte ya Şirnex de nêzî 70,000 kes ji Şirnex derketin û koçber bûn. Piştî qedexekirina çûna derve ya 8 mehî beşek ji wan zivirîn bajarên xwe. Lê belê malên wan hatine xirakirin. Ew niha hewl didin ku bajarê xwe dîsa ava bikin. Lê belê rastiyên jiyanê ji hêviyên wan gelek dûr in. Ev mizgefta he di navenda Şirnex de bû û bi sedan mal derdora wê bû. Lê niha ew maye tinê. Piştî qedexekirina çûna derve ya 8 mehî xelkê Şirnexî zivirîne welatê xwe. Lê belê niha ne mal maye û ne ji war. Pêş çar pênc dikanê me hebî tu tişt nemû tê hemî pîj biçû. Mehew bîçû xonê me 13 dore xonê me mehew bîçû. Eg ev evê mezin vê dî bî 10 doyre bî. Çift çift qat bî 10 doyre bî. Yê sûkê sê qat bî. Du dikan bin ve bî. Hemî mehew bîçû. Gorê çavdaran di qedexekirina çûna derve de nêzî 70,000 hemwelatiyên Şirnexê dest cih û warê xwe berdan û ji Şirnexê derketin. Şirnexî di van 8 mehan de di kolanên xelkê de perîşan bû û bi hemû hêviyên xwe benda roja vegerina welatê xwe bû. Niha ew bêmal in û hewl didin ku dîsa dest pê jiyanekî nû bikin. Lê belê rastiyê jiyanê ji hêvî û hêstên we gelek dûr in. Dama dê xanê xwe dî tênî xwe hilweşandî tiştê me ma bin ve û halê me tenê. Xwedê heta holê tu bijî heta tu bijî behlingê bin serê me be betaniye ser serê me be hingî tiştê me man malo me be heta televizyonên me heta buzdolabiyên me heta firnên me heta şûbenên me her tiştê me man mal me. Hocam rabî rabî em çûy milo kê. Gorê agahiyan di rewşa awarte ya li Şirnex de zêdetirê 2000 mal hatine xirakirin. Niha zivistan e û bi sedan malbat di çadiran de dijî û benda alîkariyê ne. Ew vê zivistanê be xwe şewitînî. Zarokê me li cem min de ne dare ne komire ne çi tişt me çi tişt nîn. Xwedayê neqle tiştê me hemî mane vî xanî ve min sê qet xanî heye hemî her sê doloyî. Şirnex di van sih salên dawî de du cara hatiye xirakirin. Di navbera not not û seyê de ji Şirnexî dest cih û warê xwe berdan û koçber bûyîn. Di van sih sala de wan hewl da ku bajarê xwe ava bikin. Ew kesên di sala notê de zarok niho bûne dê û bav û ew jî ji bo parastina zarokên xwe di sala 2016 de ji Şirnexê derketî bûn. Xemgîniya herî mezin ya niha pêşerojek çawa benda zarokên Şirnexê ne û ev ne diyar e.